Ragihandina bi zelalî. Gava ku mebest û kirînên me şaş têne fêmkirin, divê em bi Xwedê re, bi xwe re û bi mirovên ku tevlihiyên an jî rexnegera vekerî û dilsoz bin. Ev regez ku em îro pê dihesin di jiyana Pawlos de çavkaniyekî duyem ya tengasiyê bû û mebesta vê yekê ev e ku Pawlos gelek sûcên derew li dijî wî derdiketin. Paşê em ê jewherê wan sûcan bibînin. Tebî ev tiştik di dema xizmeta wî de her tim çêdibû lê ya ku ew behs dike sûcên ku li wî hatine kirin û çavkaniya wan Korîntî ya dema ku ew li Efesê bû. Û ji wê bêtir em ê bibînin ku çawa Efesê berdide û di demekê de wî ev name nivîsî û em ê bibînin ku Pawlos çawa ew sûcên derewîn yê ku şandiyên derewîn li hember wî dikirin. Bila ev raman di hişê we de be, em ji Korîntî ya. Duyem, yek, 12, bixwînin. Ji ber ku pesên dayîna me ev e, yanê li dinê û bi zêdeyî li dijî we pîrozî û safîbûna Xwedê ne bi zanyariya jismanî lê belê şahidiyayê ûjdanî maye ku em bi xêra Xwedê di tevgerê de ne. Em vê guhurtina Şahdeyiya ûjdanê bibînin û di hundirê xwe de bipirsin, Çima Pawlos van gotinan dibêje? Em ê bibînin ku ev axiftin bi vê yekê ve girêdayî ye ku wî agahda kir ku li Korîntî jî hêla qasîdên derewîn ve sûcên derewîn li wî tenê kirin. Lewma jî bi dilpakiya Xwedayî tevdigeriya, bi sedatiya Xwedayî tevdigeriya, ne bi aqilê xwe yî însanî, bi rehma Xwedê tevdigeriya. Em bi Xwedê, bi xwe, bi Dêra Korîntî û bi kesên rexneger re vekirî û dilpak bûn û di ayetên Korîntî ya duyem yek ji ayet 15 heta 18 de em ê bibînin ku ew parastina xwe dike û bi vê ewlebûnê bona ku hûn bigihîjin nîmêta duwemîn ez dinêta ku pêşiyê werim cem we û ji we re derbazî Meqdonyayê bibim û dîsa ji Meqdonyayê bêm cem we û ji aliyê we ve bi Cihûstanê ve bême şandin dabûm. Niha dema min vêya nêt kir, gelo min Sivîkî kir, an ji bona ku min bin re belê nû na bibe. Gelo tiştên ku lê anîmê li gor bedenê nêt kirin. Lê belê xwe bidin ewlêdarê ku gotina ku me têgihandinê ye, erê û na nîne. Çima Pawlos van gotinan dinivîse? Mîna ku ev gotin ne ji şorşevayê ne, ne diyar ye ku li vir rêzek û berdewamiya ramanan heye. Û ji bo ku em van ayetan bizanibin, divê em çîroka paşnavê bizanibin. Çîroka ev e ku Pawlos di rêwîtiya xwe ya mîsyonîriyê ya sêyem de piştî rêwîtiyek mezin çû Efesê. Di vê serdanê de Pawlos herî kêm sê salan ma. Dema ew li wir bû, Bi hêz ku di dêra Korintî de pirsgirikek hebû. Ev dêr ji hêla Pawlos û hîn birayên ve di rêwîtiya wî ya duyem a mîsyoneriyê de hate damezrandin. Niha piştî damezrandinê bi salan, di dema rêwîtiya wî ya mîsyoneriyê de ew li Efesê bû. Wî bi hêz ku li Korintî mijarek ya giran bihîst. Ew li kiştiyê siwar dibe û diçe Korintî. Hewl dide ku pirsgirikeke çarezar bike. Lê mixabin nikarî çareser bikiriya. Ew rewşa bi êş hişt û vegerî Efesê. Lê berî ku vegerê Efesê ji wan re got, Ez niha diçim, lê ez ê vegerim û ez ê alîkariyê bikim ku vê pirsgerekê çareser bikim. Yê ku qewîmî, Pawlos venegeriya. Ji xwe re got, Ez nikarim vegerim ji ber ku vegerina min wê bibe sedema zêdebûnê êşê û rewş wê zêde dijwar bibe. Lê ez ê nameyekê binivîsim. Di vê nameyê de ez ê ji we re awayên ku hûn çawa bi wê rewşê re hev peywandiyê ve dikin. Ji bo vê yekê wî biryar da ku venegere Korintiyê, lê biçe Troyayê, lê bakur, wek ku em ê paşê bibînin. Li ser vê bengehê ka em ayetên Korintî ya duyem. Ayet 23 û 24 bixwînin. Lê belê ez Xwedê bo janê xwe şahde digirim ku sedema dîsa nehatina minî Korintê parastina we bû. Beyê paşxanê em ê vê axaftina fem nakin. Ez naxwazim ku bibim serwerê baweriya we. Lê belê em alîkarên kêfxweşiya we ne. Ji ber ku hûn di baweriyê de pêdanî disekinin. Ka em herin xwendina beşa du ya Korintîya duyem hejmarê çar. Ji ber ne bona ku hûn bisekirin lê bona ku hûn hezkirina min yî mezin ji bo we heya bizanibin. Bi tengasiyekî mezin û di nava êşa dil de bi gelek hêstirên çavan ji we re nivîsandin. Ji we re nivîsandin ev ya ku em jê re dibêjin nameya bi êş ya windayî û ev nameya ku Pawlos di navbera Korintîya yekem û Korintîya duyem de nivîsiye. Ger em van agahiyan bizanibin, em ê fehm bikin ku wî li vir çi nivîsiye. Ew nameyê ji bo Dêra Korintî duyem dinivîse û tê de şirove dike ku çima venegerî Korintî, li ser rastiya ku ew bi dudiliyê û guhertina fikra xwe tê sûcdarkirin û ew nizanê çi bike, derewan bike, dibêje, Belê, belê û na, na. Û bibêje ez ê vegerim, paşê biryar dibe ku biçe Troyayê. Li vir Pawlos li ser vê mijarê disekine. Bila ev tişt di bala we de bê û em ê vê regezê dubare bikin. Regeza sêyem, Ragihandina bi zelalî. Gava ku mebest û kirînên me şaş têne fêmkirin, divê em bi Xwedê re û bi mirovên ku tevlîhev in an jî rexneger, vekerî û dilsoz bin. Û ev e tiştên ku Pawlos di vê nameyê de dinivîse û mebest û dilê xwe vedibêje. Bi vî awayî bi lêkolîna me ya nameyê em ê bêtir li ser naveroka peyama wenda ya bi êş a ku me li ser axivî zanibin. Yê ku di nameye bi êş de çi got, em ê bi lêkolîna bêtir di nameye Korentiya zilaltir bibe. Bila ez ji we re pirsek ji bo raman û bersîvê bihêlim. Çima şewzandina kesên ku wek Korintî bawermendên ji rêdkirina bêbawerên mîna miletên li Efesê de bi êştir tê dîtin? Can ceribandina xwe ya dema yekî êrîşkar êrîşî dêra wan kir vedibêje. Dema ku ji bo darizandinê li ber edaletê rewastiya wan ew dizanîbû ew kî ye. Ji ber ku delîlên wan yên têr tênebûn ku wî gazî joriya mezin bikin. Ev ji bo gelek êrîşkeran derbas dibe. Ji ber ku hemî delîlan hêldiweşînin. Bê guman ew kesek bêbawer bû. Ew hovîtiyê dizane. An jî ez dizanim ku wî êrîşî dêrê kir ji ber ku ew di baweriya de cuda ye. Lê ez dibêjim ku ev rewş ji bo wî hizantir bû ji dema ku ew bû qurbana kampolyekî ji hêla bawerman de ev e. Ez dibêjim rewşek bi êş bû. Kesên ku li dijî wî komplo çêkirin, kesên ku pê bawer bû û ew kesên ku ji bê bawer dikir lê mebestên wan yê xerab hebûn an ji hewl dan ku wî rûn bikin û ew ji xizmeta wî dûr xin. Ya rastî dibê ku em rastî êrîşa kesên ne bawer bên û ev yek bi êş e. Lê dema ku em rastî êrîşa bawermandan tên rewş bi tevahî cuda ye. Ev yek pir bi êş e. Û ev beşek ji serpêhatiya Pawlos bû. Ew rastî êrîşa ji aliyê kesên bêbawer û yê şandiyên derewîn hûn hat. Ev tiştek gelek bi êş bû. Li aliyên duyan bi êşê wek em ê bibînin, ew e ku şandiyên derewîn yên ku êrîşî Pawlos kirin, bendorek li ser endamên Dêra Korêntî kir û li dijî Pawlosê ku ew ber bi Mesîh ve bir. Bi rastiyê dema em çîroka Di paşxaniya van ayetan bizanbin, em ê gotinên ku Pawlos dibêjê fem bikin û çima van gotinan di Korintî ya duyem de dinivîse.